Gotineke ereban heye, Şerrul beliyetî ma yudheku. Yanî belayeke mezin hatiye serê te lê tu pê dikenî. Ev jî halê me ye di belaya şewitandina genimê cotkarên Rojavayê Kurdistanê de. Min vîdeoyek dît, agir bi genim ketiye, qerebelixiyeke mezin heye, hawar hawara xelkê ye, jin digirîn, zarok diqîrin, zilam bang dikin, ji dûr îtfaiyek tê ku agir vemirîne, zilamek jî di nava rêst nava di nava rasta rê de sekiniye, li wî agirî temaşe dike. Şofêrê îtfaiyê ketiye heyecanê. Haya wî ji wî zilamî tune ye, derdê wî ew e zû xwe bigihîne agir vemirîne. Lê ji nişkê ve, ji pişt ve li wî zilamî dixe davêje erdê. Baş e tiştek bi zilam nayê. Zilam ji cihê xwe radibe û şerê şofêr dike. Ev e trajî komedya jiyana me. Ka bi min re li vê vîdeoyê temaşe bikin. Oh!